Iraq emro muflis e muflis. Parey nîye. Nêzîkî salekê beriya niha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê amaje pêkî kir, Bexda muflîs e û pare nîne. Lê piştî derbasbûna salekê bi ser wan axiftinên Şivan Barzanî, hikûmeta navend bi awayekî asayî berdewam e ji parvekirina mûçê fermanberan û di niha de mijîlî parvekirina mûçê meha êka îsal e û tevaya mûçên mehên derbasbûyî yên sala derbasbûyî ya fermanberan parve kiriye. Bi sedema daketina bayê petrolê û şerê dijî DAIŞ, di niha de her yek ji Bexda û Hewlêr bi krîzeke darê giran de derbas bîtin. Lê cudayiya di navbera her du aliya de ew e, di niha de hikûmeta navend mijîlî dabeşkirina mûçê meha êke ya îsal û çi bere pareka fermanberan qerzar nîne. Lê hikûmeta herêmê mûçê meha Eylûlê û Tişrîna yekem û Tişrîna duem û Kanûna yekem a sala derbas bûye fermanberan û meha Kanûna duem a îsal parve nekiriye. Û taze mijîlî dabeşkirina nîva mûçê meha Eylûlê ya Wezareta Perwerdê ye. Lê naverasta sala 2014 bihaya petrolê di bazarên cîhanê de berev daketinê çû. Wî demî bihaya bermîleka petrolê bi 112 dolaran bû. Lê di niha de bihaya bermîleka petrolê bo 27 dolaran daketiye. Bi wî pêgehê jî her bermîleka petrolê 85 dolar jê ve bûne û bi wê sedemê welatên berhemînerên petrolê rastî krîza darê bûne ku Iraq jî êke ji wan welatan. Biryarderê Lijneya Darêya Perlemanê Iraqê amaje pêkê dike, ji bilî qerzên navxwe, di niha de qerzên derekên Iraqê gehiştine 15 milyar û 500 milyon dolaran. Herçende Iraq astê şandina petrola xwe zêde kiriye, lê hevberkirin ligel destpêka sala 2014 dahatê petrolê 75% kêm kiriye. Wate, eger di niha de hikûmeta Iraqê rojane qasî 61 milyon û 200 hezar dolaran jê firotina 3 milyon û 600 hezar bermîlên petrolê destkevîtin, ev e di sala 2014 de eger ew qasî petrolê di niha de hatba firotin nêzîkî 245 milyon dolar di rojekê de da qazanç ketin. Ji bilî daketina bihayê petrolê, şerê dijî DAIŞ bi sedemeka din a serhildana krîza dareyê di Iraqê de tête danîn. Herçend ew şiyar zêbarî wezîrê dare Iraqê amaje pêkê dike, sala 2016 dê saleka giran û dijwar bîtin bo Iraqê, lê behsa wê yekê dike bi her awayekî bîtin dê hewla dabînkirina mûçê fermanberan bidin. Ew dengoya jî red kir ku dibêjin hikûmeta Iraqê heya ku meha Nîsanê dikare mûçê fermanberan bidet. Lê destpêka sala 2014 Nûrî Malikî serokwezîrên wî demiyên Iraqê bi hîceta pabendnebûna herêmê bi lehevhatinê û radestnekirina qasê pêtiviya petrolê bo Bexda, pişka bo Herêma Kurdistanê qut kir. Li dawiya sala 2014 hikûmeta herêmê digel Heyder Ebadî lehevhatineka nû îmza kirin bê corekî pêtivî bo herêm rojane 550 hezar bermîlan yên petrola Kerkûkê ve radestî Sûmo bike û di hember de hikûmeta navend pişka bo herêmê dê bişîne. Lê heya niha şeş meh in lehevhatin kar pê nehatiye kirin û pişt şikesin anî û li wî demî heya niha çi bire pareyek li Bexda nehatiye şandin bo herêmê. Di meha Huzerana sala derbas bû de herêm bi awayekî serbexwe dest kir bi şandina petrolê. Wî demî hikûmeta herêmê bi tenê mûçê du mehan yên fermanberan qerzar bû. Lê piştî şandina petrolê bi awayekî serbexwe mûçê fermanberê herêmê zêde paş ket. Heya gehişte wî radey hikûmet bi vê mehê ve mûçê pênc mehên fermanberan qerzar bîtin û bigehîte astekî ku nekarîtin mûçê mehane bi temamî bidete fermanberan. Û di nav nerazîbûna xelkê de penabetin bo parvekirina nîva mûçê Wezareta Perwerdê. Di niha de bi sedema daketina berdewama bihayê petrolê amaje pêkî tê kirin. Eger bihayê petrolê bo xwariya 20 dolaran dabikeve, ev herêm nikare petrolê bişînîtin. Çunku xercên deranîna petrolê êksan yan ku zêdetir dibe ji wî dahatê ku ji firotina petrolê dê destkevît.